Belatînkên koçber, Monarch anku yên şahane, yên ku ji bakurê Emrîka tên di metirsiya dinavçûnê de ne, li gor lêkolîna Yekîtiya Navneteweyî bo Parastina Sirûştî, IUCN. Ew pelatînkên li zivistanê Rojhilata Amerîka û Kanada û li havînê koç dikin Mekzîk, di nav van salên dawî de hejmara wan di navbera 20 û 72 ji sedî kêm bûye û hejmara pelatînkên koça Rojava dikin ji 66 bo 91 ji sedî kêm bûye. Ev pelatînke li gorî qanûna Meksîk di metirsiyê de ne. Li demê Amerîka û Kanada pêdaçûnê dikin, aya bi fermî metirsiya ji navçûna wan destnîşan bikin yan ne. Chip Taylor şarezayê dêrîn di barê jîngeha mêrowan de di wê bariyê de ye. Belatînkên Monarch cûrekin dikarin seranserî cîhanê heta ku çendîn parçên Amerîka bijîn. Ev biryara IUCN pênasînê bi wê rastiyê nake ku hejmara rûniştvanên Kalîforniya û Meksîkê jî sala borî bi rastî zêde bûye. Nûke lêkolînek di Hezîranê de hatiye belavkirin ku belatînkên Monarch di geşekirinê de ne. Li ser binemayê lêkolînên berfireh ku hejmara wan ev e bû mayî 25 havîne zêde dibin. Cûre hesteke seyr heye ku mirov bi rastî bawer dikin ku pelpelûkên Monarch di metirsiyê de ne. Ku şîna bawer bikin ku hêşta rewşa wan baş e wekû lêkolîna me nîşan dide. Boçûnên cuda derbarê belatînkên Monarch li ser zanyariyên cuda hene. IUCN û yên dî datayên ewan daristanan bi kar tînin, yên ku Monarch zivistanên xwe lê derbas dikin li naverasta Meksîk. Ew zanyarî nîşan didin ku li gor salên 1990an hejmara ewan belatînkan 85 salê kêm bûyne û li sala borî hejmara wan zêdetirî 35 salê ji rûberê daristanê girtibûn. Berpirsên Meksîk dibêjin çêdibî şaşiyek hebît, ji ber ku çi rêyek nîne bo hejmartina evan hemî belatînkan li ser her darekê. Pîvan tênê ya ku em dihejmêrîn rûberê daristanê ye ya ku ew digirin û em zanyariyên dirist nabînîn. Rêveberiya Masî û Jiyana Kîvî ya Amerîka dê li sala 2024ê biryarekê det aya ev belatînke di metirsiyê de ne yan ne û dibîte eger ku pîvana parastina wan jî danît. Ji bo raporta Veronica Balderas Iglesias, hatîn mayî Dengê Amerîka.